Xwarin ne tenê ji bo têrbûnê ye, lê ew mîna beşekî ji hunerê ye. Dema ku tê gotin çav berî zik têr dibe, tê wateya ku ew ji ciwanî û lihevatina rengan, çêkirin û pêşkêşkirina xwarinê re ye, berî xwarinê bi xwe ye. Ew huner rojane geş dibe, bi taybetî li welatê Ewropî ku di nav pêşbeziyê de ne û şêwazên nû ji rengê xwarinan biafirînin. Yek ji wan xwaringehên navdar û baştirîn xwaringeh li seranserî cîhanê bi navê Osteria Fransîskan e. Li Modîna li Îtalya ye. Ew xwaringeh bi hilmeta xwedanê wê şîfê hunermend Massimo Botara ye ku ew bûye navdar û xelatên zêrîn wergirtine û xelata dawî ya vê salê mîna baştirîn xwaringeh li cîhanê wergirt. Botara ku di sala 1962 an ji dayik bûye li Îtalya. Ew ji biçûkaniya xwe hezkiriyê çêkirina xwarinê ye û wek dibêje fêrî çêkirina xwarinê ji malbata xwe, ji pîrik, dayik û meta xwe bûye û ta roja îro ew zîrekbûna xwe vedigerîne wê jêdera malbatê. Botara tiştên nû diafirîne ku berî wê tune ye û navan li gor dilê xwe lê dike, mîna vê sênîka xwarinê ya bi navê Ottoman li New Yorkê. What we do every day in Osteria? Ya em li her rojekê li Osteria dikîn, em xwarinê tevlî viyana xwe, viyana me, digel hizreka serdem û behreka mezin ji keltûrê me yê kevn tevlî êk dikîn û em vê têkeliyê dikîne xwarin. Ew şêwaza me ya berê ya xwarinê em dikîne hezar parçe û careka dî bi awayekî nû dirust dikîn. Ew dibêje ez navê xwarinê xwe yê coracor ji hişê xwe tînim, her wisa jî bandora hunera şêwekarî gelekî li ser karê min heye. Ez serdana mozexana û pêşengeha her car dikim da ku sûde ji rengan û şêwaza ew huner pê hatiye afirandin wergirim. When we create five different age Parmigiano. Li demê em pênc cûrên cuda yên Parmigiano Reggiano dirust dikîn bi pênc cûrên destkariyê û germiyê, di hizra xwe de divê ez bo cîhanê şirove bikim bi çavê hunermendekê ku prosa demî bi hawaşî û hêdî hêdî bi vî awayî 24, 3, 36, 40 derbas dibit. Ew mîna hunermend bi serxweşî di nav sêniyê xwarinê û rengê wê de diçe û tê da ku tiştekî nû biafirîne. Bi asanî tiştê xwe tîne ber çavan. Wek ku kurd dibêjin hindik lê rindik. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.